Şer û pevçûnên di navbera ketîbeyên opozisyona Sûriyê û çekdarên DAIŞ'ê li bakurê Helebê berdewam in û di encam de çekdarên opozisyona Sûriyê hin gund li bakurê Helebê li nêzîkî sînorê Tirkiyê ji çekdarên DAIŞ'ê standin. Ûnha dest bi paqijkirina paşmayên DAIŞ'ê ji mayînan dikin. Piştî rizgarkirina hejmareke gundên bakurê Helebê, em niha weke firqeya endezyariyê dest bi paqijkirina navçeyê ji mayînên ku DAIŞ'ê çandibûn dikin da ku welatiyên sivîl werin parastin. Di encama êrîşa çekdarên opozisyona Sûriyê li ser çekdarên DAIŞ'ê, gundên Kobrê û Qerehmezraa û Bixêdîn ji DAIŞ'ê hatin rizgarkirin û di hejmareke zêde ya wan çekdaran hatin kuştin û çek û teqemeniyên wan jî ketin destê çekdarên opozisyonê de. DAIŞ'ê hin otombîlên bombekirî bi kar anî, lê çekdarên opozisyonê ew otombîl teqandin beriya ku bigihê wan. Em niha li gundê Bixêdîn yê ku ji çekdarên DAIŞ'ê hatiye rizgarkirin in û bi izna Xwedê me beriya wê jî gundên Kobrê, Mezraa rizgar kirin û em ê berdewam bin di rizgarkirinê de û em ê çekdarên Bexdadî ji Sûriyê hemûyê derxînin û me niha jî otombîleke DAIŞ'ê teqand û tu ziyan negihiştine çekdarên me. ولله الحمد لم تصب بأي أذى من شباب الثوار. Çekdarên DAIŞ'ê beriya niha geleke deverên bakurê Helebê ji opozisyona Sûriyê standibû û niha ketîbeyên opozisyonê hewla wê yekê didin ku devera xwe ji DAIŞ'ê bi temamî rizgar bikin.